Duh li bajarê Kobanê Konferansa Perwerdeyê ya Navneteweyî ya Yekemîn bi dirûşma Veguherînên Perwerdeyê di serdema nûjeniyê de nerîn û pêkanîn li avahiya Zanîngeha Kobanê hat lidarxistin. Di konferansê de li tomara dengî ya Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk, QSD, Mezlûm Ebdî hate guhdarkirin. Piştre behsa xebatên zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û pêşxistina wan hat kirin û li ser rolên mamoste di ronahiya fêrbûna dijîtal de semînerek hat pêşkêşkirin. Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim anî ziman ku armanca sereke ji lidarxistina konferansê pêşxistina qada perwerdeyê li herêmê ye. Me xwest ku ev konferans were çêkirin, mebesta me jê ew bû ku em dikanibin pêşketineke di qada xwe perwerdehiyê de çêbikin, li gorî serdemên nûjen ê perwerdehiyê û bi taybet pedagojiya em dikanibin di nêrînên xwe yên perwerdehiyê de jî em pêşketineke çêbikin. Her wiha wekû zangeh ji ber ku em xwe zangehên alternatîf dibînin, Em dibînin ka fikrên alternatîf ê bedîl çi hene di hundir va mija hundir va konferansê de me xwest bên pêşkêşkirin. Li aliyekî din mamosteya Zanîngeha Kobanê Hena Şêx Mihemed got, Ji bo çareserkirina pirsgirêkan lidarxistina konferansekê bi vî rengî girîng bû. Me va muşkila terh kir mana ku em li ser bisekirin pêşerojê de ku em nekevine va muşkilana û ez dixwazim hîn pêşerojê de tiştine ji me re vebin bînê vê mu'temerê bînê merakiz ebhasa mana em kanibin besmê xwe têkin di an terîqê zanistê lêkolînê. Konferans dê îro bi nîqaşkirina mijarên weke teknolojiya perwerdehiyê û veguherîna dîjîtal, pirsgirêkên perwerdehiyê û pêşxistina behreyên jiyanî û pêşeyî bi dawî bibe.